Temaşevanên hêja em ê vê beşa xwe nû û nûçeya xwe yekemîn bi helbestê dest pê bikin. Tam du sal berê dema ku me nû dest bi vê bernameyê kiribû di beşa me yekemîn de me helbestvanê hêja Ferhat Merdê bi helbesta wî kiribû mêvan. Niha dîsa helbesteke nû derxist ji bo 29 şehîdê ku meha borî hatibû şehîdkirin helbestek nivîsî, klîbek jê re çêkir. Em ê him beşekê li vê klîba wî temaşe bikin him jî Em ê bi wî re derbarê helbestê di vê klîba wî dawî de û bi gelemperî rewşa çand û huner û helbesta kurdî de hevpeyvînekê bikin. Belê, niha li ser xetê hunermendê hêja, helbestvanê me, hevalê me yê hêja Ferhat Merdê heye. Heval Ferhat merheba ji te re, tu bi xêr hatî bernameya me. Merheba ji te re û ji te û hevalê te re, ji xebatkarê televîzyona re û ji bernama te yê taybet. Silavê min ji we re heye. Ji gelê me yê her çar parçeyê Kurdistanê gelê me yê Kurd kesê ku aşiqê azadiyê be silavê min ji we re û merheba ji te re. Belê. Heval Ferhat ji xwe niha me di pêşkêşiyê jî digot du sal berê dema ku me dest bi vê bernameyê kir qey tesaduf bû wê gavê jî di beşa me yekemîn de tesaduf helbestik te klîbekê te nû derketibû û Di beşa xwe yekemîn de me bi klîba de tekiribû mêvanê vê bernameyê va piştî du sala di dema weşana nû de dîsa di beşa yekemîn de tu dibi mêvanê me û herî dawî te klîbek çêkiribû li ser 29 şehîdan. Em ji wê dest pê bikin. Ew helbesta hanê ku te çêkiriyê di atmosfereke çawa de tê çêkir û vêya bandorek çawa li ser te û li ser guhdarvana kir? Belê sax bê ew ji bo berhema berî 20 sala rastê hema ez jî tesadufî hatim ber televîzyonê min dît ew berhema me ya Bazên Zagros hate we bela kir saeta we xweş sax bê qurban ji bo va berhemê me bê dawî bi taybetî bi navê wê bi sebra me nelîzin yanî te dît dibêje caran dibêje yek dikeve tengaviyê de îja di nav çavên mero dipejiqe. Di nav çavê me rû ji carekê û du cara û sê cara sînorên wê jî hene. Sebrekî me heya heya hedekê heye. Sînorekî sebrê heye. Berî demekê êrîşên hovane ku li ser Rojavayê Kurdistanê ê Tirka çêbû bi hemî êrîşê xwe li ser li ser bajaran kirin, li ser yanî te dibêje dewlemendiya vî bajarê petrol û çandiniya wê Hemî kirin, dijmin her êrîş kir. Ji xwe ev ê din jî êrîşên din jî berî wê jî çend heval in. Yanî ê ku ji milet şehîd ketin li Til Hebeşê, li cîna din li her wiha her wiha li Sifeya şehîd ketin. Ê piştî wê derba a ku giran jî bû li aliyê li aliyê Hemze Begê, li aliyê Koçerata li wir Êrîşkî çêbû. Ew jî hemî ê medenî parêzvanên ê ku qaşo yanî gorî di dewletên em dewletê dinyayê dibêjin ev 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 kesên me em ê dibêjin ê ku li hemberî li hemberî terorîsta li hemberî ev madên hêşbir ev kesên hanê perwerde dihatin kirin. Lê mixabin dijminên hov yê Tirk ev tiştê hanê ji nedîtî dît. Yanî li cem wî çawa bijî wê êrîş bike. Yanî biçûk be, mezin be, milet be, ê kesê ku li hemberî dixwaze civakê serrast bike, ji li hemberî madeyên hişbir li wa jî êrîş ser wa jî kir. Derbekî bi êş bû. Çûn êrîşên hovane ser wa kirin. Bi teyara êrîşî wa kirin. Di wa kêliya de bi rastî jî ma Ji xwe helbet jî bi xwe mero nizane yanî çi kijan kêliyê dikeve hereketê de. Em û êşên wa, dayikên wa, hevjînên wa, zarokên wa ê ku wextê me dîmena dîtin em pir pir pê êşiyan. Yanî wek û din ji nêz ve me şopand ji ber ku em jî kêm zêde me dişopand. Êdî wek tu dibêjî carna qelem pênûs berê xwe ji mir dibêje ji me re dibêje ey filan kes te rabe û bi hemêzan bigir û min binivîsîn yanî. Ê bi rastî jî hûn çi qeysî ge ez bêjim jî ge bêjim min tam heqê wê dabê jî ji ber berî wê jî şehîd hebûn û berê wê jî bi hezaran şehîdên me hene. Em ê wa şehîda çawa bîr anî bîr bînin bi tenê bi helbestekê ji têrê nakeyê. Ji bona wê jî belkî ez esas nav helbestê de hinek gotinên min î girantir hebûn. Min jê rakirin heta min got belkî ji giranbûna helbestê dikeve ya ji belkî. Yani belkî qey cara jî ji wa canava xwe xeber ji devê mero derdikevin. Min jê rakirin min hinek jê li bêjingê xist. Yana jî hîn jî helbest dirêj bû. Ema li gorî wê jî me ev helbesta hanê bi wê kêliyê ema rojik bû piştî wê çend rojik derbas bû. Min nivîsandi hevalê me jî terîtê hatin ji me re wilo teswîr kirin me berê qeyd kir yanî di wê rojê de qeyd kir yanî tomar kir deng me seciland. Û piştî wê jî hevalê me yê hatin ji me re gotin ê kameravan hatin. Heval me derhênerê wê dilxwaz bû. Hat got em ê tiştekî wilo wekû sînaryokî wilo mezin nabe ji ber ku tiştekî bûyerekî bi êş e. Gerek nake em wek dibêje şov bikin tê de ji ber wê şehîd in. Ne klîpekî ku dibêje ser tişkî ser evînkê ya ne wilo ye. Em wilo tenê em em silavkê li wa dayikên şehîda bikin. Em piçkî dilê wa rehet bikin belkî belkî em karibin piçkî wilo yanî kela dilê wa piçkî hênik bikin. Me dixwest em wilo bêjin. Belê destê we sax be bi rastî jî xebateke hêja ye. Ji ber ku rast ê ku diçe venagirin lê bîranîna wan nemir dibe û vêya bi saya hunermendê wekî we hevalê wekî we dibe weke arşîvekê jî Ku bi salan, bi dehan, sedan salan wê ev stran bê guhdarkirin û bi xêra va strana, bi xêra va helbestan wê ev pakrewanên gelê me di hafizaya, di bîra civakê de nemir bimînin. Baş e hevalê Ferhat, niha ji ber ku tu helbestan û dixwazim bi taybetî rewşa helbesta kurdî jî ji te bipirsim. Yanî di çaxa me di îro de helbesta kurdî tu çawa dibînî, di çi merhalê de ye? Yanî Wekû helbest ji aliyê teknîkî yanî wekû mesele ji aliyê ferheng wana yanî helbest di aliyê berî bikaranîna helbestê di aliyê ziman de wêje de baş tê bikaranîn pirsgirêka wê nîne. Ema tê çawa bûyera helbestê tê çawa bikar bîn ew pirsgirêk e. Yanî ana di nava em em di şoreşekî te dît wek dibêje em carna qedera Kurda di navbera em em çawa dibêjin di nav navbera qirkirinê û azadiyê de ye. Yanî em wilo dibêjin ew ew helbesta hanê çawa wê bê bikaranî. Yanî ew ew helbest wê çawa bê nivîsandin, çawa têkeve xizmeta vê şoreşê, çawa wê têkeve xizmeta civakê, çawa têkeve xizmeta mirovahiyê û însan. Hinekî ev divê de lawazbûn giştî de me hemiya de heye. Taybetî ez dibêjim ev yanî helbestvanên me, rewşenbîrên me wê çawa bibin pêşeng ji bo yî di aliyê wê yanî helbestê helbesta wî bandorî li ser civakê wî bike ku ev jî dibêje bibe peşkekî Ya çi dibêje pizotekî ji agirê vê şoreşê. Taybetî ez dixwazim ev ji bona ê ku dinivîsînin hem helbest hem gotinê strana dinivîsînin wekî helbestvanekî xwedî tecrûbe û em bêjin di vî karî de pêşketî tu dikari şîretên pêşniyarên çawa li nivîsêrê helbestan û gotinê stranan bike? Ji bo yanî yekî giştî yanî helbest helbest helbestvan helbest binivîsîne divê hinkî erdnîgariya xwe baş bizanibe, dîroka xwe baş bixwîne, bûyerên ku bi ser civaka wî dihatin, qetliamên ku bi ser dihatinin baş lêkolîn bike, dijminê xwe derdorê xwe nas bike, dost û hevalê xwe nas bike, cîranê xwe hemiya nas bike. Ev lêkolînek ser nebe helbest bihêz nabe. Yanî aliyê wêje qels dimîne. Çê nabe gelek cara tezî dibêje û yek yek bêje li ser evîndara xwe bêje tu wekî dara çinarê li serê zozana. Ê dara çinarê serê zozana çê nabe. Ma dara çinarê tu nizanî çi ye. Li kuştin tê te jî navê bihîstî û li serê zozana ew dibe pirsgirêk. Nav te bihîstî. Yanî divê hinkî jiyankirin hebe di nav de. Ji bo ke ez behsa behsa çinarê bikim dê çinarê bibînim. Ez behsa nêrgisê bikim dê nêrgisê bibînim. Ez behsa êşê bikim divê ez nêzîkî wê êşê bim. Yanî ew ji bo vî rengî be. Û di aliyê wê jî de em dibêjin yanî helbest helbest ne bi pirbûna gotinên qelew be di hevokekê de ye. Na ez ez wê tevê nabême. Gelek cara yani tişta ku civaka min fêm neke ez gotinên wilo pir giran bînim yek di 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 hevok na di bi kar bînim ku kesek ji min fêm nekir ez ê çi çi maniya wê helbest. Yanî kes ji min fêm nekir. Yanî. Tişta ku wa fêm kir ji min fêm nekirin yanî çimaniya wê ma. Divê hinekî helbest yanî aliya wêje baş yanî baş mirov kar bîne ema divê civak jî nêzîk nêzî nêzî rihê civakê be. Gotina ku mirov kar bîne hinekî nêzîkî nêzîk be. Dibe jî yanî meselen mero ji asta helbestê jî nexîn wilo gotinên a normal wilo wilo yanî dûrî ji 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 helbestê ew di mirov bi kar neyne na bes wekî din mirov baş bi kar bîne ji ber ku nêzîkî civakê be karibe û ya a esasî ya ku mirov karibe ji ya bingehîn bûyer bûyera ku tê çi bi dest bigire heger evînî be heger şoreşgerî be heger civakî be her çi çi rengî be heger bi rengê rexne be jî Mirov çi rengî bijî tê mirov çawa dest dest bigire destpêka wê û dawiya wê mirov çawa bi kar bîne. Ê em jî di nav de qels man. Ana wextê ez dibêjim em xwe kam xwe kamil mukemel nebîn ji ber ku helbest ew jî wek wek mesela zimanê muzîkê cîhanekî wê fire heye. Ê ev jî helbest tu çi binivîsî û taybetî helbestan nûjen. Ê ew jî cîhanekî wê heye. Yanî çi qeysî tu binivîsîne gerekî hinkî guhertin tê çêbibe. Ê cara di me re kêmanî çêdibe, cara dûbarebûn çêdibe, cara tu gav nadavêj, yanî ew jî û li ser wilo ê êk yanî ê ku te dişopîne tu moralê xwe çawa ji wan bigire ew jî. Belê. Belê heval Ferhat spas dikim ji bo fikr û ramanê te. Heger weke dawî ji bo temaşevanên me tiştekî tu bixwazî bêje hebe em guhdar bikin piştre em xatir ji te bixwazin. Spas tu çavê min î û min ji te hez kir. Delal in sax bin. Tavê qurban û ji bona hevalê te jî û xebatkarên wir ez nizanim te jî ji ber ku ê li paş kamîrê ê kawalîsayê silavê min ji war em ji çavê wan maç dikim û hemî dost û û hevalên hêja ê hezkiriyên vî welatî ê ku hiş azadiyê dike çi kurd be çi ereb be çi ermen be aşûr be çi be çi be çi be bera bibe silavê min ji war henin. Û silavê min ji te re hene û spas. Sax be. Em jî gelek spas dikin ji bo ku te dema xwe ji me re veqetand û di xebatê te de bernamekê tu çêdikî ji wê bernameyê de em serkeftin ji te re dixwazin û em li hêviyê hîn xebatê cihêreng in helbestê te em ê bi meraq li bendê bin klîbê te. Em jî serkeftin dixwazin di xebatê te de.